Ji bernama Jin û Jîn dembaş temaşevanên hêja, hefteyek nû, bernameyek nû, bi mêvanek nû li Amedê navça Bismilê em îro li pêşberî we ne. Mêvanê me dayika Remziye, dirûtina cila dike û derheqê jiyana xwe de ê ji me re çi bêje, kenem kin em biçin ba dayika Remziye. Belê temaşevanên hêja em niha jî cî karê dayika Remziye nin. Dayika Remziye em serî de spas dikin tu tevlî bernameya em bû. Xwedê ji dê wavê razî bî hûn bi xêr hatine ser çavê min hatine. Nav xêrê de be gelek spas dikin dayê. Dayê dikarî biçek behsa xwe bikî em bêjin dayika Remziye kî ye, çi dike, jiyana wî çawa derbas dibe. Nava jiyanê de mîna jinek, mîna dayikek bi pirsgirêkek çawa tu rû bi rû dimînî? Pirsgirêk ji xwe ji Mêrdîn im. Navê gundê me Cilîn bû. Belê. Navê mesela diya min Fatîme ye, navê bavê min Îbrahîm e. Zarokê min gund tune bûne, ez hatime vir va 30 salê me qediya zarokê min li vê de çêbûn. Pîrek bûm hatim vê dê. Erê dayê. Û li vir me laş xwe datanî ji bo geçima xwe karê xwe fîdana. Hûn çi datanî te? Fîdana. Van van fîdanê vê de tedî van devê rê Belê belê erê. Wan datanî. Dar mara hûn datanî. Me dara datanî. Belê. Xwe geçima xwe bexça dikirin. Anakayî zarokê min û zilamê me li Stenbol in, derin û tên. Em jî carna derin ba wan, carna tên. Ev dikana me ye. Min û ortaxa xwe qîmet. Ew jî gundê Mêrdîn Şûtê ne. Belê. Ew jî min ji xwe re min û wê vekiriye, de em ji xwe re pê îdare xwe hêdî hêdî dikin. Tu bê wer pir zêde ew e ne were ye, tu bê yanî normal e baş e elhemdullah. Dayê dema ku hûn te gotî ji te me dare şitlê fîdana me datinî te wî demê de hûn jin tenê wî karê dikirin? Na zilamê me jî dikirin. Ew jî dikirin. Me û zilamê xwe bi hev re dikir. Me pê îdare xwe dikir. Hûn çawa dikirin? Hûn ji ku re danîtin? Me bi zibil tanî û me bizirê xwe pê dadikir û derdiket me radikirin me kîskê zibilê dadigirt me şitlê xwe dixistê dişitiland û me bexçe diçû nava evda lê dixistê datanî gubre dikir av dida me jê dikir dibir Diyarbekir difirot. Ema pere nedikir aniha pere dike wê çaxê hîç pere nedikir. Dayê ama tu dema ku dîrokê de mêze dikî jin di her tim nava xwezayiyê de ye yanî jin bi keda xwe bi ji te bêjin dare ê dinê bûya mezin bûne û nava em karin bêjin nava axê de ne her tim jin. Nava axê de ne dawrî ye. Mîna jinek tu di jiyana xwe de pirsgirêkek çawa em bêjin di alî aborî de ne alî Jinê de mesela em zanin ku jin her tim bindest e, jin barê herî mezin jî bi ser milê jina de ye. Tu karî piçek behsa wî ya jî bikî ji me? Ez 13 salî bûm. Ez dam ji birê min kirim berdêlî dam Şerîf. Aa tu berdêlî bû. Berdêlî bû. Berdêliya mezin bû ez zarok bûm. Ê ka wî demê fikir gerçî e. Yani tu zarok bû zaten fikrekî te tiştekî te negirtin. Ê ka na kesî ji min tiştek nego. Ê tu wî demê de zehmetiyek çawa kişandî? Me zehmetî kişand kam çawa bikin me zehmetî kişand lê zilamê me jî Şerîf jî min re baş bû. Tedî tade li min nekir mesela zilm li min nekir ji min re baş bû. Heya ku em hatin Bismil em hatin Bismil jî jê pê ve diha deydî jî em mezin bûn. Me ji xwe jiyana xwe warê dewam kir. Kincê em bêjin malbata te derve de. Em mesela dema ku em di nûçeya jî temaşe dikin, em xeberlera jî mêze dikin di televizyonê de her tim. Hadi em bêjin derve de jî her tim jin tên kuştin, jin bindest in. Tu derheqê wî ya dikarî ji me re çi bêjî? Em naxwazin hîç Tiştê were çêbivî jin ku ne ne bindest in, ne kuştin çêbivî, ne nebaşî çêbivî, ne xerabî çêbivî, em ne terefdarê wî hawî ne. Belê. Zîhniyeta mêr çima her tim dixwaze jin bindest be an jê jin? Her kes were ye, zilam giş were ne. Mesela derin camiyê tên jî dibê Seyda ji me re gotiye ciyê pîreka tune, ma ciyê pîreka tune ciyê zilama jî tune ye. Rast e yanî cî zilam hebe gere cî pîreka jina jî hebe. Ji ew hebkî tim û daîm pîreka kayê jin bindest e wele em naxwazin ne tade lê bibî ne telefdarî wî hewîne ne bê kuştin mesela jin tên kuştin qîz tên kuştin hema em ne telefdarê wî hewîne. Dayê te got çend zarokê min heye? Neh zarokê min. Xwedê ji te re bêje dayê. Ew çer dikin ê nava wî de ê. Qîz hene? Wela yek qîze min daye du zarokê wê hene ji xwe vê hene kurkekî hatiye vir û yek jî îro heftakek ji xwe dare teksîla male Bekir li vey li vir koperatîfê ye. Ew ji xwe dare wê de û ji xwe gav çûçike kurik jî yek bi jine li Stenbola ew zarokê xwe û du hebirî wî jî li balê ne yekî min jî vey mele ye li vê de li Bismile li Nuxtê ye. Ba Mele Mûse ye. Îcaza xwe raştiyê. Belê. Yanî Xîzek te di tekstilê de dişoxile. Yani em mêzekin dîsa ew jî li ber xwe dide, ew jî dixwaze ku sernigê xwe bisekine, bi xwe bi jiyana xwe pêk bike. Zehmetiyê wira dikişîne tiştek heye tu karî biçek behsa ew jî ji me bikî? Wala behsa wê nizanim tenî zehm nabê zehmetiyê dikişîne. Ji xwe hîn nû çiye danîne ser makînê. Min got milê min emeliyat kiriye nikarim. Bira neyê hat hesabê berî sê meha li wir şixulî bû bi zorê birin got elemanê me tune ne. Bira em ricayê dikin wek ayên qenciyê jî bi me dikin wê birin danîne ser makînê û jê pê ve yanî ciyê wê nizanim. Yanî ne ne baş e însan nî baş in. Adê ne baş bin em qîza xwe bi xwe nedişand wê de. Destê te çi bûye dayê? Destê min jî demarê vê dê sinir diqanmîş bû di vir de jî diqanmîş Yirtiq ketiyê emeliyat kiriye li Stenbol. Xwedê ji dê û bavê we razî bê. Dayê tu karî biçek behsa xwe bikî tu cî dirûtinê vekirî? Tu çawa vekirî, pirsgirêkek çawa tu rû bi rû hatî, vekirina wî çawa bû? Ewila ewil min ji xwe makîna min wanê berê hebû reş min ji xwe dirûn dikir cil milê xelkê didirûtin em feqîr bûn dûrma me tune bû em hê deh xaniyê xelkê geriyan me pir zorlix kişand min ji xwe dirûn dikir hêdî hêdî. Dayê bibore dema ku tu wî demê de dirûn dikirî Dikan tune bûne wisa tu li mala xwe de dikirî. Xwe dikir. Min li mala xwe dikir ber zarokê xwe dikir. Min carna dergûşa wan bi niga li ba dikir bi nigekî jî dirûn dikir. Çi dikirî? Min dergûşa wan bêşika wan li ba dikir bi vê nigê jî dirûn dikir a bûyê makîna reş. Îja vê hevala min jî ji xwe re vekiribû got were min ji xwe re tev de bi ortaxî vekir. Min got were min ji xwe re vekir. Me ji xwe re vekir em ji xwe re pê geçima xwe bikin elhemdulillah baş e îdara me pê dibî. Yani em bêjin şîrikê te tu dema ku dirûn dikirî Tu li malê de dikirî, nava zaroka de dikirî. Paşê hevalê te gazî te kiriye, gote were em bi hev re dikanek vekin. Tu bi wî re vekirî ne wisa? Me bi wî re vekir. Na hûn bira çi didirûn? Em rûyê yastixa didirûn, kûs yastixiya, ê lihêfa, ê doşeka, bi helîf û mînderê singê çê dikin, yastixa dadigirin. Fîstanê xelkê hebin em didirûn, mesela şelwala em didirûn. Genelperî em bêjin cilê jina didirûn. Em cilê jina didirûn. Mesela mesela dema ku jin tê vira xwe çawa hîs dikin ji bo wan dema ku jin werin hûn jî dayikin daha rehet in ez bawer im kî. Rast e. Ê wadê tên terî tişta dixwazin em jî ji wan re Hinkî îndirimê dikin û alîkariyê dikin qîmet û rûmetê didin wan ew jî tiştê cêzê bûka wî mesela cil bin çi bî ji xwe re vegem dikin ê bê ji me re bidirû em jî ji wan re vêna didirû. Çend sal vî karê dikî? Ê wele va sala me hîn qediyaye. Sal qediyaye qîmet. Hîn sala me qediyaye. Dayê di di mal de heta ana tu çend sal dikî? Esa di vira tenê ne em bêjin tu mal de jî tu dikirî ya? Di mal de jî hey deh 12 sala wan min ji xwe re makîna xwe dişixulan. 10 12 sal tu malê tenê kirî? Min fîstan mîstan dirûtin ne van tiştê dinê. Belê. Dirûna xwe min dikir ji xwe riya xelkê jî çê dikir. Ewana hepkî me zorlix kişand. Belê. Zorlixê çawa derket pêşiya te? Wele zorlixa me te dî me zorlix dikişand em feqîr bûn zarokê me hûrik bûn zilamê me ne li mal bû da gavê saetê li Stenbûl bû me ji xwe re geçima xwe him wan jî dişand him jî me ji xwe re pê dirûn dikir û me me fîdana datanî û me bexça datanî û me geçima xwe bîhayî pê dikir û dikana me jî vê wextî sala me belkî qediya bî neqediya bî je baş nizanim. Belê dayê ser xêrê be. Xwedê xêrê be de. Dayê te got qîza min jî li niha tekstîlê dixebite ew jî li ber destê te bi te hîn bû wisa kete tekstîlê? Ê wele bi min û bi wê makînê neçûye seriya min î mezin carna diçû. Belê. Çend meh berê çû wê de îca wê dane tanî ser makînê min got wê danênên ser makînê ez wê naşênim. Îja ez ji Stenbolê hatim keçik bi xwe re anî got îja gerekî dê tu wê bişênî min got destê min emeliyat kiriye piyê min ez nikarim bişênim. Hat male xalê Bekir got wele ger tu bişênî em heyrên em ê dêne ser makîneyê jî. Mesela. Na destê te û seriye tu nikarî bixebitî. Na nikarim bixebitim. Lê feqet tu li vir e dema ku jin were tu eleqedar dibî. Ez eleqedar dibim bi wan dibim yardimcî. Ê em dayika qîmet jî bigirin. Dayika qîmetê ser karê xwe ji me re çi bêje. Dayika qîmet tu jî bi xêratî ji bo tevlî bername me bû em gelek spas dikin di serî de. Hûn jî bi xêr hatin ser çavê min re hatin. Ser çav tenê şê sabî spas. Dayê dikarî biçek karê xwe bikî hûn û dayika Remziye bi vira bi hev dû vekirin. Bi rastî jî kêfxweşiyek xweş xweş e yanî ji bo me jî jin bi hev re bixebitin em bêjin komînalek nava ciwakê de pêş bixin ev tiştek xweş e tu karî ser vî ya wî ji me çi bêjî? Ê wele em ê bêjin çi ye me ji xwe re berê makînê dişoxilînim. Min berê terzîtî dikir bin xaniyê de. Dayê tu çend sal terzîtî tu jî di mal de dikirî ne wisa? Min ji xwe di bin xanîkê xwe divekiribû bisilman ê mehelê dihatin min erê pir kes nayê îdaran pê nabe. Min got îja Remziye jî zane fîstana bidirû ez jî zanim lihêf mihêfa çarşefa perda bidirûm. Bi gor em ji xwe re ortaxî vekin, em ê ji xwe re bi hev îdare bikin. Dayê hûn hevdû nas dikirin an jî hûn cîranê hevdû bûn û Wele em ji xwe re hevdû nas biryarek dikir. wisa girtin? Yanî mervantî heye? Na wele mervantî em gundiyê hev in. Belê. Em her kes ji gundikî ne. Belê. Û min bihîst û min got xwayê cîrana min e. Belê. Min got ez ji xwe re ortaxî ew bikin, em ji xwe re alî hev bikin, ez û wê destekê bidin hevdû çimkî em pîrek ji hev nebin kes ji me re nabe. Eynen wisa ye, rast e. Em yardimî hevdû nekin kes ji me re nabe. Îja rabû me ji xwe re got du car sê cara hatin balê û got de were em ê ji xwe re vekin. Wele me xistê tişkî tune bû. Min got were em ê ji xwe re yoxtan var etmîş kin. Erê erê tunebûniyê de. Tunebûniyê de te dî kesî pere neda me, me got em jin in em ji xwe ji heqê xwe dertên te dî serbest in. Em ê ji xwe re yoxtan de var bikin. Wele me ji xwe re yoxtan var kir te dî û Musulman dihatin ba me xatirê wan jî digirt, me kêmanî jî da wan, me got ji bo ye Tirkiye em ji xwe re hêdî dî zêde bikin jê. Yanî soniya wê xweş be te dî xel te dî bêjin wa tehbkan wer neçû. Erê rast e. Û ewka me jî wer nere kêfa me jî tê wexta muşterîkî tê kêfa me jî tê te dî. Rast e dayê. Me ji xwe re hinkî dikan mikana xwe lê zêde kir. Û em ji xwe ji hev razî ne. Îro em pîrek in, em xatirê hevdu nizanin, kes xatirê me nizane. Çimkî ê te'bê dibîne pîrek e di vê jiyanê de. Rast e. Ê cefayê dibîne pîrek e, ê eziyetê dibîne pîrek e. Him malê xwe de, him ji zarokê xwe re, him ji mêrê xwe re. Him ji derve, him ji bo civakê. Him ji derva re. Ewka jiyana pîrekê ne qolay ye. Her kes nikare jiyana pîrekê hilîne, her kes nikare vê ewkê ne qolay ye yanî. Çimkî te'b pir e, eziyet pir e, feqîrî pir e, zulm pir e ji pîrekê re. Ne wek a zilam e. Zilam kare her ji xwe re her derî bigere, pîrek nikare. Ya lekakî tînin serê, ya gotinik jêr dikin, ya wê yanî pîrek jin jiyan yanî ne tişkê heneka ye. Yanî dayê me niha tiştek pir girîng gotî bi rastî îşte jin dema ku em bêjin gava xwe jî bavêjin hinek hişmendiyê qirêj Karin her tiştî jî bêjin ji bo ya. Yanî hişmendiyek qirêj heye. Pekî jin em karin bêjin çawa kare pêşiya viya bigire? Mesela hûn hevdû girtin û pêş ketin. Me ji xwe pêşî girt. Belê mes jinê derven, jinên em bêjin di mal de pêşiya viya karin çawa bigirin? Wele pêşiya viya bigirin ancax ji xwe re ê me me terzîtî kir. Ê me ji heqê xwe dertêm. Ne min be'can hîştine, ne min şitil hîştine, ne min çapa xelkê hîştiye, min ne pemboyê xelkê hîştiye. Ji bo zarokê xwe binê. Ji bo zarokê xwe heşt heb zarokê me ne. Mecbûr tu te'bê te anî dinyayê mecbûr tu ji wan re miqate bî. Me te'de jî xwar, me zulm jî xwar, me feqîrî jî dî. Em di xaniyê xelkê kirê diman, me dîwarê wan jî seyan digot kê ji wan gotiye çêkin. Tawanê wan dihat xwarê me çê dikir digot kê ji war gotiye çimkî pîrek pir te'bê dibîne anan pir dê pîrek ê ça çêbe em nizanin diha û nêrin van pîreka boşî boşine tên kuştinê ji bo çê ê te'bê dibîne pîrek e ê birçî dimîne pîrek e ê zulmê dibîne pîrek e ê cefayê dibîne pîrek e çima tê kuştinê Çima zilam her tişt jê re edet e û ew ke çima ji pîrekê re qebhet e? Mane ev pîrek jî hatiye dinya rebê alemê pîrekê jî aniye zilam jî aniye. Wek hev tamam bê çi xwe ne wek hev be. Dîsa jî ev pîrek jî gune ye. Wek hev e em dîroka xwe mêze kin heta ana jî zaten di serî de jin heye yanî jin bi destê xwe jiyanê ava kiriye. Wela kiriye. Dema ku jin tune be mêr jî tune. Yanî çima ma pîrekê tim eziyetê dibîne û tim cefayê dibîne. Wela qîza min ez ji te çi bêjim taba pîrekê pir e. Hêsîrtiya pîrekê pir e. Zulma pîrekê pir e. Pîrkan zulmê bi xwe dere mare bavê xwe jî diha te dî dibê tu ji mal derketî dehî nê. Ji ew pîrekê her ku. Çi ew hişmendiyek ne baş e di vî welatê me de jî mixabin gelek zêde heye. Were me digo te'de li me tê me digo zulm me bê digo ma wa filan kes ji xwe re naqedîne tu jî biqedînî. Pêş stiyê we kirin jî hûn ê ji xwe re biqedînin. Me ji xwe re diqedan. Em ça bikin heta vê wextê em hatine. Û jî em dê bila keçikê me nebînin. Yanî hûn gelek zehmetî dîtîn, Me zordayî pir dîtiye yanî tê bê me Îca ji nedîtiye. vîr pê hûn ji xwe dikana xwe ava kirine hûn li ser nigê xwe Çok ne. şükür were ser nigê xwe sekinîn em mecbûr Hewciyê in. ku îşte Em te kala zilama nebin. erê. Em hewcî îsana nebin. Em hewcî der û cîrana nebin. Û bibin mîneka ji bo pêşeroja hem qîzê xwe em bêjin hem jî ji bo civakê. Gere ew jî li we mêze kin ku bêjin îşte ev jin bi çi eziyetî û tunebûnî û tebî tev hatin ser nigê xwe hatin vî heta vî qadê ji vir pê gere ew jî wisa bibin yanî ew li we mêze kin feyz bigirin em karin bêjin wisa bibe. Wele gerek were be. Ê şîr helal be. Ê xatirê dê bavê xwe zane dê bav ne qolay ye qolay wan neaniye vê wextê şîrê wan tune bû ka berê wek ana bû ana dîs rehetiye tam tişt buhaye jî rehetiya qîza min şîrê wan tune bû me nikar şîr bikiriyana me biskivît bidana me nikaribû bikiriyana êm hatin vê dem di xaniyê kirê de bûn sêlekê me kij hûr bûn me nikaribû wan xwedî kirana yanî me tehbe pir bi zarokê xwe dîtiye Em ê dîs bibînin. Rast e dayê. Zehmetî her tim em zanin pêşiya jina ye lê feqet hewceyê ku jin jin jî ber xwe bidin. Dayê dixwazî em piçek karê te jî bibînin tu çi dikî, dirûtinek çawa dikî. Tu karî piçek nîşanê me dî. Ê wele em ji xwe re dirûna makînê şoxilînim. Ez em ser makînê şoxilînim. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernamayan xwe. Her hefte em jiyana jinek cuda guhdar dikin. Bi rastî em hem ji wan feyz digirin, hem ji bo ji bo me ji bo civakê mînak e. Mîna her du dayika Qîmet, dayika Remziye jî bi zehmetî bi barê giran hatine heta vî qadê. Ji xwe dikanek vekirin em dîsa dibên ser xêrê be û em dîsa spas dikin ji bo tevlî bernameya min bû. Yanî hewceye ku jin jin her tim ber xwe bide çunkî barê herî mezin li ser milê jina ye. Hewce hewceye ku jin ber xwe bide ku xwe zanibe her tim pêş keve. Heta bernameyek din ê bimînin xêrê xweşî de bi xatirê we dem baş.